Tehîna Bakurman yek ji tehînên nav û deng e ji bo ku em bizanîn çawa dihête çêkirin û di çend qonaxan de derbas dibît. Me serdana aşê Bakurman kir. Xwedî kuncî teqrîben çor merhele ye. Pênc, çor pênc merhele ye heta dibîte tayîn. Kuncî ewilî wextê tînî tiyo hazir tîn te li vêre. Em dikeyne di avê de bo teqrîben bo midê 24 saeto, şevek û rojeko do kuncî nerm bibîtin. Do bête quton do tîfkilê xwe berdetin do çêbîtin. Piştî kuncî me quto dikeyne di sîrovkê do, do ku tîfkilê xwe berdetin û hûnde joro teqn û gilêş û milêşê tê de ew xir sîrov kêşte bine û kunciya sofî dimînîte ser ve. Piştî sîrov xilas dîtin em deyne bi avê teqrîben midê çorêkekê 20 deqa heta 25 deqa em deyne bi avê heta şirîn dibîtin toma xêber detin. Piştî hingî em tîne merhelê firiniyê. Merhelê firiniyê mexreb xilas bîtin. Spêdêzî saet 5 4 em dest sovêne firiniyê ogirê xwe telkeyn midê saetekê saetek û nîva heta firiniya me germ bîtin poşî em kunciyê xwe tovêne di firiniyê de. Û li vêre firiniyê talebiyotin meselen gelekê tenê dibijinê bû me bila boş bête qelandin hindekê tenê dibijinê bila boş neyête qelandin. Îcar sed dîv talebiyotê dimîn teve ku her êkî bi hezekê. Û piştî kunciya me sor ve dibîtin yanî hazir dibîtin dê te vêre bû midê 5 deqe ku 10 deqe ku do sor ve bîtin piştî hingî dê çî te hezê. Aşê me dehê deh 2010 ya dana ser destê birayê min rehmetî Hisên e. Aşê me rastî şûlê me xir avê ye, em avê şûl keyn. Berê me bi avê şûl ket. Kehre me ew çêkire bi avê em şûl pê keyn. Kuncên me jî xir kuncên menteqê ne yê dixwemalî ne. Pêşekê rastî 250 kîlo teqrîben muedel em tîn ne derê. Tayîneka law bît. Neka em şên întac zetir jî keyn bes 250 yani tayîneka baş e. Müşteriyê me jî zor e rastî li menteqa Badîna, Soran, Dihokê, Akrê, Hevlêrê, Zaxo, Silêmaniyê yani Kurdistan ameten heta derve jî çû rastî talebeka zor e ser hey. Ji bo pêtir pişt rastbûn el xwemalîbûna vê tehînê gelek ji kiryaran qesta vêre dikin. Bera ez wê li Akrê hatime. Bedû navê bancê vê tayînê geleka xweş e. Ez wê hatime lêre pe xwe dên keme kargeha wan me'melê. La xwe sola çi tova, xawîniya wê çi tova û aqlê min wê girt ev tayîne. Rojane 250 kîloyên tehînê li vî aşê têne berhem înan û 15 kirêkar jî kar tê da dikin û ev aşe ji amêrekê pakijkirina kunciya û firniyeka agirê dara û cûkeka ava boş digel berekê bazneyî pêk têt û her li werzê payîzê dikeve karê heya dumahiya biharê û aveka boş û bilez kar diket. Her dema av lawaz û kêm dibît ew jî ji karkirinê radiwestît. Guhdar Zêbarî NRT Aşê Bakurman li devera Nehlê.